Di roja çaremîn a Mîhrîcana Fîlm a Rojava de çar derhêner û sînemagerên jin semînerek dan. Semîner jî li ser rola jinan a di sînema ya li Rojhilata Navîn de bû. Her wiha rewşa jinan li Rojhilata Navîn ku rastî çi zor û zehmetiyên ku pê re rû bi rû mane hat nîqaşkirin. Di mîhrîcanê de bal hat kişandin li ser rola jinan ku çawa bi fikrekî azad karibin xwe di sînemayê de bi pêş bixin. Piştî şoreşê ku derfetek wisa ji bo me çêbû em jî tevlî bûn. Him kelecaniya ez bêjim cara ewil dîtina Rojava û piştî şoreşê boyê azadiyê ew ew derfet çêbû ku em bigerin. Hem kelecaniyê em dijîn û hem boyê re ku ew derfet çêbû bingehek ji bo Mîhrîcanê Em bikaribin fîlmê xwe li vir pêşengehayê bikin an em derhênerê dî nas bikin, çêkerê dî nas bikin, ew tekiliyê me bev re çêbûn. Bi rastî em gelek kêfxweş in. Mîhrîcan gelek xweş e, gelek xweş dimeşe. Hema bêje rojê heft heşt kurte fîlm û fîlmê metraj dirêj û hin belgesela jî em temaşe dikin. Baş e, her tişt xweş e û fîlmên hatine bijarte jî gelek serkeftî ne. Û hin hin fersend dane derhênerê nû ku cara ewil e fîlmê xwe pêşkeş bikin. Derhênerê me jî yek ji wa ye. Em jî carek dî spasiya xwe dikin. Îro me semînerek li ser jin da. Di Rojhilata Navîn de aliyê sînema de rolê jin û girêdanbûna xwe bi estetîkê ve me anî ser ziman. Yanî bi giştî cîhanê de jin bi çi rengî ye di nav sînemayê de, bi çi estetîkê ve tê mêzekirin. Hinek me wê nîqaş kir. Estetîka ku em difikirin û cîhan difikire bi çi rengî ye? Me hinek wê anî ser ziman. Yanî yê ku estetîka ku em difikirin bi fikreke azad, bi xwebûna xwe ve, bi hebûna xwe ve bikaribî tu sînema bikî, sînemaya xwe pêş bixînî. Di va xala de hinekî girêdanbûna xwe ya estetîkê û ya Rojhilata Navîn Me anî ser ziman û Rojhilata Navîn de jin wê çawa sînema bike, bi çi zehmetiyan re rûbirû tê. Me bi xwe weke şexs me dema sînema kir, me dest pê kir heya roja me ya îro em bi çi zehmetiyan ve rûbirû hatin, me behsa wa tişt. Ev festîvalê festîvalê pir mezîn e. Gelek fîlmê heye, nîşandanê fîlmê em temaşe bikî kalîte pir baş e, asta pir bilind e. Em dikarin dibêjin ew festîvalê niha ye navnetewî ye. Festîval dikarin bî wek hem li gorê hemû festîvalê navnetewî ye derbe. Sînema şoreşgerî ye û sînema azadî ye û em nazdîkî piraniyê li dewleta Ewropayê ye sînema li gorê kapîtalîst dimeşêne û cî bû alê em li Ewropa ew jî gelek derxiner heye û derxinerê şoreşger e fîlmê xwe ew jî li ser azadiyê li ser şoreşa cî bû ev ev festîval niha ye wek mînake cî bû û wek tiştek ez dibêjin li Ewropa niha gelek derxiner in dixwazin fîlmê xwe ev festîval be cî bû ev festîval rastiyê li gorê sînema şoreşgeriyê festîval xerî girîng e.